Biliyorsunuz Türkiye'de öğrencilik için herhangi bir işte çalışmak yasak. Tüm hayat Bi hinceta hewldana darbeya leşkerî derdora 28,000 karkerên gişkê ji karê wan hatin dûrxistin. Herî dawî jî li Herêma Kurda ku nêzî salekî şer lê heye û mafê perwerdeyê hatibû binpêkirin jî 12,000 mamoste ku endamê sendîkaya ketkarên perwerdeyî bûn bê lêpirsîn ji karê xwe hatin dûrxistin. Di 19 Îlonê de li Tirkiyeyê serdema dibistanê bi guherînên naverûka perwerdeyê û bêyî mamosteyan dest pê kir. Li dibistanên Tirkiyeyê serdema perwerdeyê ji hêlekî bi pîrozbahiyên têkçûna darbeya leşkerî dest pê kir. Ji hêlek din de jî bi çalakiyan ji bo ku li Herêma Kurdan mamoste ji karê xwe hatin dûrxistin dest pê kir. Li Stenbolê saziya sendîkaya ketkarên perwerdeyê ji kardûrxistina mamosteyên li Herêma Kurdan bi çalakiyan şermezar kirin û nerazîbûna xwe bi daxwaznameyan dan navenda Wezareta Perwerdeyê û pêvajoya hiqûqî dan dest pê kirin. Her wiha îro çarşemê jî li Stenbolê di derbarê endamên eğitim senê de lêpirsîn dest pê kirin. Serokê Şaxa Eğitim Sene Avcılara Stenbolê Mehmet Emin Kırşanlıoğlu ji dengê Amerîkayê re axivî. Bölgede özellikle sokağa çıkma yasaklarının olduğu il ve ilçelerde çocukların eğitim ve öğretim hakları büyük ölçüde engellendi. Onun sonrasında başlayan bu dönemde de hala sokağa çıkma yasaklarının sürdüğü az da olsa yerlerimiz var biliyorsunuz. Ama bunun yanında bir de 15 Temmuz darbe girişimini bahane ederek kamuda tasfiyeler başladı. Kırşanlıoğlu da zanîn ku ji heftê Hezîranê vir de li Herêma Kurdan mafê perwerdeyî hatiye binpêkirin û niha jî berdewam dike. Piştî hilbijartina heftê Hezîranê bi destpêkirina şer li ciyên ku qedexeya derketina derve hebû piraniya mafê perwerdeya Kurdan ji destê wan hat sendin. Ji bilê wê bi hinceta pazê Tirmehê hewldana darbeya leşkerî derdora 28,000 xebatkarên gişkê ji karê xwe hatin dûrxistin. Di Rojavayê Tirkiye jî ev bi lêpirsînan didome. Kırşanlıoğlu metirsiya xwe anî ziman û got ev ji bo serdema perwerdeyê xirab e. Bi kiryarî em dibêjin derdora milyon û nîv xwendekar dibin bandora vê rewşê de ne. Ji ber ku li hin herêman ji mamosteyan sedî pêncî wan ji kar hatine dûrxistin û ne yekser hemû xwendekar dê dibin bandora vê rewşê de bimînin. 1,5 milyon arasında öğrencinin etkileneceğini düşünüyoruz. Çünkü bazı bölgelerin %50 öğretmenini yani her iki öğretmenden birinin açığa alındığı bir süreç. Fiili olarak da 1,5 milyona yakın öğrencinin etkilendiğini saptadık. Kırşanlıoğlu dibêje mamosteyên ku bi tayînê ji Herêma Kurdan hatine Rojavayê Tirkiye jî ji karê xwe hatin avêtin. Bizim bölgemizde de öğretmenlere özellikle bizim bölgemizde şu an açığa alınan arkadaşlarımız dönem arasında tayin gelen arkadaşlarımız. Bunlar geldikleri okullarda işte sınıflarını aldılar. Bazıları sınıflarına 1-2 günde olsa. Kırşanlıoğlu got hükümet suçlar e lê xwe mafdar derdixe. Wekî ku wan suçan neyê devletê ye kesên muxalîf, kesên ku demokrasî dixwazin û kesên ku perwerdeya layık dixwazin ji xwe re kiriye armanc. Kırşanlıoğlu di dawiya axaftina xwe de got pergala perwerdeyê di destê devletê de bi wexfan birêve dibe û civaka ku bi destê devletê were şêwandin di heman demê de li dijî xwe dijbertiyekê derdixe holê û di dîrokê de mînakê wê hene. Divê devlet dev ji polîtikayên xwe şaş berde û girîngiyê bide perwerdeya demokratîk û zanistî. Bir an önce biz hükümetin bu yanlış yoldan, yanlış politikalardan vazgeçmesini, demokratik, bilimsel eğitime önem vermesini bekliyoruz. Zozan Yaşar, Dengê Amerika, İstanbul.